Belê temaşevanên me wekî ku me ji war dabû xuyankirin ku niha jî li bajarên Rojavayê Kurdistanê ji bo şermezarkirina vê kiryarê û paşguhkirina zimanê Kurdî her wiha do ji bo dosyeya êsîran ku êdî hikûmeta demkî wekî kaxezeke zextê li dijî rêveberiyê bi kar tîne da ku berjewendiyên xwe di nava saziyan de bimeşîne. Em ê niha Berê xwe bidin wan bajaran ku nûçegihanê me li wê deverê ne. Zanyariyên dawî em ê ji wan bigirin ku li bajarê Qamişlo nûçegihana me Bêrîvan Qasim û li bajarê Amûdê jî nûçegihanê me Serkeft Hisên tevlî bultena me dibin ku em ê zanyariyên dawî ji wan bigirin. Bêrîvan em ji cem te de dest pê bikin ku niha jî xelkên bajarê Qamişloyê li pêşiya Koşka Edlê ya li bajarê Qamişloyê kom bûne û ev kiryarên ku îro roj zimanê kurdî tê paşguhkirin şermezar dikin. Em dixwazin zanyariyên dawî û bertekên wan bigirin. Kerem ke. Belê Ehmed silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan ji xwe bûyera herî dawiyê me gişa dît ku êrîşî koşka dadweriyê hat kirin. Rastî weya êrîş bû ji ber ku êrîşî zimanê me hat kirin. Dema ku em bêjin tabloya ku bi zimanê erebî û kurdî bû rahiştê ne û li şûna wê zimanê kurdî û îngilîzî danîn. Ev veya tê wê wateyê ku dixwazin zimanê kurdî tune bikin, hebûna kurdan di Sûriyê de tune bikin. Lê me dît jî li Rojavayê Kurdistanê giştî nerazîbûnek ji aliyê gel ve derket, gel dakete kolanan û çû rahişte wê tabloya hanê. Ji bo ku careke din were serastkirin û tabloyeke nû bi zimanê kurdî ku tê de parastina mafê gelê kurd were kirin. Ji xwe ez behsa yeka mijareke din jî bikim, dosyaya esîran ku hewldan dikin bi dosyaya esîran dextê bikin ji bo ku em bêjin serweriyê li ser koşka dadweriyê bikin, ne tenê li bajarê Hesekê lê belê bajarê Qamişlo û Dêrikê jî. Ji xwe beriya çend kêliyan jî em li ber koşka dadweriyê ya bajarê Qamişlo bûn ku ciwanên Kurd çûne wê derê û alaya kesk û sor û zer li wê derê hildan. Her wiha navê Komara Sûriyê, ji xwe dibêjin Cumhuriyel Erebiyê Sûriye, navê erebî jê re hiştênê ji ber ne tenê ereb li Sûriyê jiyan dikin. Îro hemû pêkhate bi deng û rengê xwe, bi zimanê xwe gerek li Sûriyê jiyan bikin. Anha jî ez dixwazim peyamekê werbigirim. Ya bo dema te xweş be, ji xwe niha em li çargoşeya Emnî ne, beriya çend keriyan li vê derê jî we bi xwe wekî mîtîngekê li dar xist. Ji xwe ev êrîşa ku îro li ser zimanê kurdî pêk hat, peyamê we çi ne? Peyamê me ev ê şîra êrîşa ku ser zimanê kurdî tê kirin ev dûrî vê hikûmeta demkî ye yanî ew esasê zimanê me esasê zimanê me yê kurdî esasê me yî temam eger zimanê me jî ku nexistin vê mesele tê de mana tu esas ji me re nema. A dîtirê îtîfaqiya me 29 29 azarê îtîfaqiya me 29 mehê îtîfaqî ke û şert û mercê êsîra tê de tune ye. Yanî esîrê me ne dikin şert û merc. Şert û merc ser me ya wê Qesr el Edlî bibin, ya wê Qesr el Edlî ya Hesekê bin, ya wê Qamişlo bin, hêdî hêdî tişta ji me sînin. Bi van esîrê me me pişta yanî van esîra pişta me şkenandî. Ez rastî dibêjim. Yanî got ne ji van esîra ba dewleta hikûmeta demkî wele nizanim çi ev giş cem e ne muhim in eva ya. Û ev îndîmaca got çêbûye esasen îndîmacek şeklî yê rotînî ye. Ev îndîmac nagê serî. Em bi xwe vê îndîmacê qebûl nakin. Ev îndîmacaya xapandin e, ev îndîmacaya xedr dû de heye, xiyanet dû de heye. Wekî xiyanet li Dêr Hafirê mer kirin û li Tebqa û Reqqa mer kirin û eşîrê Ereba ev xiyaneta ye em ji bîr nakin ku tarîxa giş nivîsandiye. Em bende va êsîrê xwe ne bes bi xêr û silamet werin. Ew wê çaxê em hedekî de heye em ji hev re deynin. Ema mesela demcê ma demcê yanî wextê ku îro em tevî vê hikûmetê îndîmac dibin hikûmetek DAIŞ'î ye yanî. Yanî ev hikûmeta DAIŞ'î wextê ku ana ez îro tevî vê vê îndîmacê bibim ferqa min û DAIŞ namîne. Rast e? Yanî ev ji bo çi em îndîmac dibin? Em îndîmac nabin. Ez weke şexsê min e, wek heval, wek welatparêz, wek malbatê şehîda ez dem ez dem jî vê hikûmetê nabim. Û bi hezara û bi melyona wek me demj nabin. Ev demcaya nagê serî. Wê Ehmed El Hilalî min e bê kî yê wê derkeve bê ne îdara zatî yê, wê bê ne esayîşe yê, wê bê ne nizam çi. Heval Ev çi ne evana? Gari kamîrê bigare. Ev ne esayîş in, ev ne emnil am in, ev çi ne evana? Ê wek Ehmed el Hilalî dibêjî wela ne esayîş heye, ne îdara zatî ne tiştekî. Mana tu ka çî me heye? Îro ro çar ro tu me destûrê dijî wê wilo li me bikin. Ev însan in xeddar in. Min derê bi berê jî min got min got heval no evana xeddar in, evana got nigê wana erd digire kesî nema nas dikin. Ya bo çima xwestin taybet vê yekê bikin? Tabloya ku zimanê kurdî li ser bû rakin. Çima xwestin vê yekê bikin? Hikûmet. Ana hikûmet esasen me qebûl nake. Esasen. Ne zimanê me qebûl dike, ne me qebûl dike û ne ê ku îndîmaj jî dibe qebûl dike û ê îndîmaj jî bûyî çaro dî wê berra wî nade. Temam ev xapandin jê re, ev xedr e, xiyanet e. Xiyaneta van ereba, van eşaira gişt di xwîna wan de ye, xelas nabe. Em karin bê spas. Gelek spas bo te. Belê Ehmed Xwan Hajî şanoger Teyaro li gel min e. Ez dixwazim peyameke wî jî werbigirim. Em te spas dikin. Îro peyamên we çi ne? Ji xwe me dît jî bê çawa êrîşî zimanê kurdî hat kirin. Xwestin tabloya zimanê kurdî rakin û şûna wê zimanê îngilîzî bi cih bînin. Ev ya nîşaneyên çawa didin ku bi vê mijarê jî dextê li dosyaya esîran dikin. Ji xwe destpêkê spas ji bo we jî ji bo serketina Rojava Kurdistanê. Em dibêjin vegeriya rejîma destpêkê ya behsî ya şofonî. Ew kesê ku van tişta dike ew kesaya behsî ye, şofînî ye. Ji ber ku zimanê kurdî heger tu zimanê min qedexe dikê çima zimanê dinyayê her kesî qedexe nake tu çima zimanê min qedexe dikê? Hê tu vegeriya rejîmê, tu vegeriya behsiyê berê. Ya ew kesaya behsî ye. Heger tu dibê qesir edil, tu dibê wela qesir edil dixwazim tu edaletê nadixî. Heger edalet heba destpêkê tu îtîraf bi zimanê min kiriba, destpêkê tu wî êsîrê min berdaba, ew êsîrê birayê min girtî te girtiyê cem xwe te hiştiye, çima tu wa bernadî, çima tu wa çik nakî. Heger tu ne edalet cem te tune yî. Tu vegeriya sîstema te û sîstema behsîya we kevdûyî. Ez vê dibêjim yanî. Daxwazê we ji bo misogerkirina mafê zimanê kurdî di destûrê de çi ye? Heger ku zimanê me, heger zimanê min qut bike, kes nikare zimanê min bigire. Xwedê ev ziman dayî. Zimanê min ku qut bike, Xwedê bibêjî. Kes nikare vî zimanê çi bike. Ez ê bi kurdî biştexlim, ez ê bi kurdî baxim jî heta ku rojek ji emrê me hebe jî. Gelek spas bo nata. Spas bo jî. Belê Ehmed xwe bi vî awayî bû ji xwe beriya çend keliyan jî li vê derê li çargoşeya emnî ya bajarê Qamişlo ciwanên bajarê Qamişlo hatin vê derê ji xwe weke hûn di dîmen jî didibînin ger hevkarê min jî wer bide xuyakirin istinfareke emnî li vê derê çêbûye taybet li çargoşeya emnî ya bajarê Qamişlo ku hêzên ewlekariya hundirîn hêzên hat an jî hêzên hewarê li vê derê kom bûne ji xwe wekî em dizanin jî Hin hêzên girêdayî Emnil'am jî li vê derê ne. Ji xwe ciwanan xwestin werin vê derê û pêşandanekê li vê derê dar bixînin. Ji bo ku daxwaza esîran bikin. Ji xwe careke din ji dosyaya esîran hatiye paşguhkirin. Ji xwe gotin li gorî agahiyan roja pêncşemê an jî înê wê were berdan. Lê heta anha ev dosye hatiye paşguhkirin û careke din hikûmet bêdeng e di derbarê dosyeya esîran de. Baş e, gelek spas nûçegana me Berîvan Qasim ji bajarê Qamişloyê dawî zanyarî bi me re parve kir.